Dem baş temaşevanên hêja bi bernameke nû bi mêvanekî nû em carekî li hemberî we ne. Em îro li bernama Rêviyên Rojî de îro behsa şîreta bikin ku hemû çanda gelan de jî ku çanda kurd jî ew şîret bi gotinên pêşiyan tê gotin. Em îro ser gotinên pêşiyan biaxivin, ser şîreta biaxivin, li cihê ku çandê de çiqas girtiye em ê wê biaxivin. Ber wê yekê jî mêvanek me li çê û li kê nivîskar birêz Abdurrahman Aydoğdu. Mamoste tu bi xêr hatî. Nav xêr mamoste. Em hatina we gelek kêfxweş bûn û em neşikirandin hûn bûne mêvanê bernama Rêviyên Rojê. Kerem ku hûn ser mêvandariya xwe û hatina xwe û mêvandariya Wanê hûn ê çi bêjin? Mamoste spas dikim pêşî ji bo vexwendina we. Ez li Zanîngeha Çewligê xwendekar im. Ez ji xwe eslê xwe ji Pirsûsê me. Pêşengeha pirtûkan ji alî şehadeyê hat amadekirin. Weşanê nayê jî ez vexwendin. Ez ji bo pêşengehê hatim. Bi rastî jî pêşengehê gelekî pêşengeh gelekî baş bû. Kêfa me jê hat. Rast e. Me em sala par jî beşdarî pêşengeha Amedê bûn. Lê belê qelebalixa Wanê gelekî baş bû û bi taybetî jî em bêjin zarokên me, zarokên ciwan temenê xwe der divê 12, 13, 14, 15 bala xwe li ser pirtûkan gelek bûn. Bi taybetî jî pirtûkên kurdî. Ew him kelecan anî min, him ez kêfxweş bûm. Ji ber ku sibê pêşeroja me zarokên me ne. Eger zarokên me îro bi kurdî bixwînin, pêşeroja me jî bi kurdî zîndebar bibe. Belê. Xwî derkeftina wê tiştê gelek xweşa min jî hat. Yanî ji gotina te gelek kes şo hatibû fuarê. Ber wê yekê jî niha û bajarê Vanê tenê bi Van nîne. Belê. Ew Cilemêrg, Şirnex, Wan. Belê. Ew her sê bajar bajarek. Rast e. Mirov wekî ku seba Vanê tiştekî bêje, mirov ser Şirnex û Cilemêrgê jî dibêje. Belê. Çanda wan ji tev hev bûye, zimanê wan ji tev hev bûye. Ber bi ku têkoşînê, ber bi ku dozê jî cihekî de xwe dibînin. Rast e. Rêya wan yek e, ji hev dişopînin. Ez bizvirime ser mijarê. Ewilî ez hez dikim ji evê te pirsim. Te Tu çi fikirî ku te biryar hilda ser xebateke ha? Belê. Mamoste bi rastî jî em bêjin ti fikra min a pirtûk nivîsandinê tune bû. Belê. Ez ji zimanê ji xwe em kurd in gerek em ji kurdî hez bikin. Bi rastî jî min jî ji zimanê kurdî pir hez dikir. Ez bû nêzîkî heft sal heşt sal li ser zimanê kurdî dixebitim. Min pêşî rêziman, gramer em bêjin peyv li ser ew tiştan xebitîn. Lê dema te ew xebatan dikî gotinê pêşiya jî dibînî. Min ji gotina pêşiya gelek bala min dikişand. Meraqa min jî li ser hebû. Dema min gotinek pêşiya di axaftinê de an jî di pirtûkekê de di kovayekê min didît, min jî li ba xwe dinivîsand. Piştî çend salan şûnda min rojekê li lênûska xwe nihêrî. Lênûska min hebû, ji lênûskê dinivîsand. Min di lênûskê nihêrî min dît gotinê pêşiya bûyî hezar gotinê pêşiya. Ya ez paşê fikirî min got hezar gotinê pêşiya be hev bûyî ji xwe amade ye jî. Çima ez va gotina nekim pirtûk? Û bi rastî jî Gotinê pêşiya dema mirov dixwîne kêfa me pê tê. Piştî min ew mijara dît min dît destê min de hezar gotinê pêşiya ye. Min jî got êdî gerek ez pirtûkekê amade bikim. Yanî bila ev gotin ne ê min bin, bila ê gel hemûya bi. Min paşê bi riya xwe danî ez li zanîngehê xwendekar im, xwendekara zanîngeha Çewlikê. Min ji hevalê xwe malê ya Emrullah Yilmaz re got Ew jî ew jî kurd e, zimanhezekî kurd e, ji kurdî pir hez dike. Ji min re got pir baş e, got hema bike pirtûk got çima hêviya çi maye? Wisa ji min re got min jî bi xwe bawer kir. Min got ku heke wisa be ez jî dest bi pirtûkê bikim. Walla xebateke gelek ku taybet e, gelek ku hêja ez ber wê yekê taybet we pîroz dikim. Sax bî spas dikim. Spasdar in jî. Em hêdî hêdî ku biz bin ser mijarê. Ez hez dikim Tu pênasa gotinên pêşiya çi ne? Gelo gel çi hewcetî dît ku ev tişt derxist? Belê. Ez hine cara dibêjim û axaftina ji du kesan re yan axaftina ku ser bûyerekî, Belê. nirxandina ku ser bûyerekî pê yek pêşingot, şêgotinê pêşiyan Belê. digeje armanca xwe. Em hinekî ser wê tiştê biaxivin. Belê. Yanî gotinên pêşiya çi ne? Li çanda de, çanda gelan de çiqas cih digire? Mamoste ji xwe gotinên pêşiya bi navê xwe gotinên pêşiyan e. Belê. Gotinên bav û kalên me gotine, ê pêşiyan gotine. Lê gotineke pêşiya em bêjin ne bi gotinekê hatî gotine. Mînak ji bo gotinek bê gotin bi hezan Bûyer hatine kirine ji piştî Ebû Yanay. Bav û kalê me ji hebûyana bîne şehde ye. Paşê tecrübe jî kirine, ceribandine jî dîtî ew mija bi vî awayî dibe. Wisa se axivîne û bûye gotine. Bi rastî jî ew gotin wek şîretekê bi rastî jî gotinê pêşiya bi taybetî jî şîret in. Em bêjin riya nîşanê mirov dide. Dibêje te ew tiştî bikî baş e, te ew tiştî nekî jî ne baş e. Bi rastî jî kesekî gotinê pêşiya bizanibe û guhê xwe neye li ser gotinê pêşiya ew di riya şaş de ye. Te kurta hinekî behs kir yanî te çend dest bi vê xebata xwe kir? Ez dixwazim li ser Ez hinekî ez hez dikim hinekî a berfireh ne dest. Li ser lêkolînê. Li ser lêkolînê te ser derkeftina û çapkirina pirtûkê xebatê te biryara te jiyana te min hinekî behsa an. Belê. Mamoste piştî biryarê ez du salan min li ser lêkolîn kir. Ji xwe min got ez ji Pirsûsê me, ji navçeya Pirsûsê. Ji ber ku ez ji Pirsûsê me, min pêşî ji mala xwe, bi diya xwe, bavê xwe, pîrika xwe, xaltiya xwe, ap, me çiqas nasê me hebûn, min bi wan civîn çêdikir. Min dicivandin, min gazî dikirin, min digot îşev hûn mîvanê min in. Dihat li mala me diciviyan. Min pêşî çîrok digotin ji ber ku ji xwe Tu nikayî bi hêsanî gotinek pêşe ji yekê bisinî. Lewra gotinê pêşe ji cakê devê mirov de nakeve. Em li mala me diciviyan min çîrok ji wan digotin min digot pêşî we wisa wisa dikir bavê min bi me henek dikin digot ma ew dem te hebûyî ji ber ku tiştê wisa ciwan bala xwe nade ser gotinê pêşe. Ne tenê gotinê pêşe em bêjin çanda me kevn. Hinekî ciwanê me li ser nûjiyantî disekinin wek nûjiyan xuya dibin lê belê gerek em li çanda xwe dîroka xwe bişibûnin. Min pêşî em bêjin min di mala xwe dest pê kir. Min ji mala me hemûyan gotinên pêşiyan dipesî ji ma kê çi digot Min jî yek bi yek li ba xwe dinivîsand. Paşê ez derketim cîhanê xwe, gundê der û dorê xwe. Ji gund derketim navendê, ji navendê çûm navçeya Wêranşahê, ji Wêranşahê çûme Girê Sûr, Cunê Reş, Hewangê. Em bêjin heman navçeyên Rihayê ez geriyam. Paşê em hatin Amedê, ji ber ku em bêjin gav bi gav em pêş de çûn. Em hatin Amedê, cihê hevalên me nas kirin, Em li mala wan dibin mêvan. Ê hanê kal û pîrê xwe bin em diçin cem kal û pîran. Paşê jî em derbasa ji xwe xwendekarê zanîngeha Çewlikê me. Li Çewlikê kesên hanê gotinê pêşiyan dizanim. Min ji wan pirsî. Ji xeynê wayê em çûne Semsûrê. Cihê hanê ku em nikan bigihîşta me kê hevalê me yê zanîngehê. Ez bi wan digeriyam. Min digot eger diya we, bavê we, pîrika we, kalikê we kesên gotinê pêşiyan dizanin Ji wan bipirsin bêjin gotinê pêşiyan çi ye? An jî hûn ji gotinê pêsiya hez dikin bila bala wan jî hebe. Hûn dengê wan qeyd bikin ji ma bi riyekî bişinin. Hevalên ji ma bûne alîkar. Em bêjin xebat xebat min e lê belê piranî xebat a hevalê min e jî. Ne tenê min kir. Hevalê jî bi riya înternetê bi riya em bêjin whatsappê ji ma deng şandin. Min jî ew deng dengan yek bi yek guhdar kir. Wek pirtûk amade kir. Di vê pirtûkê de 3500 gotinê pêşî heye. Ew xebat jî du salan em li ser me xebat meşand piştî du salan me gotin ew pirtûk da weşana Pencnar. Navenda xwe li Swêdê ye. Mamoste Zeyna Abidin Zinar weşand. Piştî weşana yekem me weşana xwe yê duyem jî çapa duyem jî di weşanê nayê navenda xwe jî li Îzmîrê ye me weşand. A xebat me wisa dest pê kir. Wala xebateke gelek taybet e spasdarim ber vê yekê. Niha minekî bi navê wê herin divê gotinên pêşiya. Gotinê pêşiya hinek tê çi manê? Hinekî gotinê ku kal û pîrên me. Ne wisa. Peki ev gotin hemû hemû gotin gelo pêşîn de hatine gotin. Yanî niha nayê gotin. Mamoste gotineke pêşiya heye ez ê bersivê bi gotinên pêşiyan bidim te. Belê. Gotineke pêşiya heye dibêje pêşiyan ti gotin ji paşiyan nehiştiye. Ew wek zanime pêşiya hemû tişt gotiye, em jî li ser şopa wan di riya wan diçin. Bi vê gotinê gotina me qediya. Em nika tiştekî dibêjin. Yanî em dikarin ha bêjin wana hem bo dema xwe hem jî bo demê pêşî de her tişt gotiye. Ji xwe em bêjin tiştekî wek gotineke navnetewî ye. Hem ji bo dema çûyî jî gotî ji bo dema bê jî gotine. Wisa ji me ti gotin nemaye. Em tenê di şopa bav û kalê xwe diçin. Ez hez dikim ku ew xebatê te ku tu niha difikirî. Belê. Bêguman ku ser vê pirtûkê şûnda tê xebatê te din jî hebin. Caka ser vê mijarê ye yan mijarê cuda ne? Mamoste niha xebateke me din heye. Em amadekariya kovarekê dikin. Navê kovara me Heteretopya ye. Ew kovar bi taybetî em bijin xebatkarê xwe ciwan in. Tenê ciwan vê kovarê amade dikin. Ew kovar jî heta niha sê hejmarê xwe derketin. Bi rastî jî xebatkarê kovarê em in. Lê piranî jî weşan e, weşanên nayê. Weşanên nayê bi her alî ji me dibin alîkar. Em ê jî alî çapkirinê, belavkirinê, piştgirî. Weşan xebatkarê me em ê jî weşanên nayê ye. Belê. Em cake ser mijarê ez hez dikim hinek pirs bikim. Li çanda gelekî de Belê. gele gotinên pêşiya çiqas cih digire? Em dibên ya ser şîretê. Em hinekê ku milê şîretê jî hinekî fire biaxivin. Rast e. Mamoste tiştek wisa heye. Niha îro gotinên pêşiya di jiyana me her roj de heye. Lê belê kes nizane gotinên pêşiya ye. Ji ber ku em bêjin diaxivin ji xwe bi kurdî diaxivin. Em bêjin gotinên pêşiyan em li serê kurda bifikirin. Kurd bi kar tînin. Dema ku diaxivin nizanin. Em bêjin her axaftinek her gotinek me ji xwe gotinên pêşiya ye. Lê belê kes pir nizanin kesên em bêjin gotinên pêşiya pirtûkan bixwînin ve gelek gotinê bibînin. Ji ber ku em bêjin çik wisa jî bêjin gelek hevalên me ew gotinên pêşiyan kirîn bi taybetî ciwanan jî min kirîn ji ber ku hevalên me hemû ciwan in dibêjin min pirtûk stand min bir çû mal min got pirtûk a min e diya min bavê min ê xwendinê zanin got pirtûk ne a te ye a me ye em ê bixwînin. Piranî jî em bêjin kal û pîrê me bala xwe gelekî didin ser gotinên pêşiya ji gotinên pêşiyan jî pir hez dikin ji ber ku jiyana kal û pîrê me Di nav gotinên pêşiyan de derbas bûye. Yanî kal û pîrên me li ser bûyerekê, nirxandina ser bûyerekê yan ji axaftina te zêde ku naaxife. Zêde û peyv gotinê xwe ew nakin, xwe nawestîne. Tu bûyerê ji pê re bas dikî, tu ser bûyerê pirsekî dibêjî ew bersiva te bi gotinê pêşê yek tenê dibêje tu lê serwaxt dibî. Rast e. Mamoste ji xwe tiştek wisa ye. Niha îro dema berê em bêjin wek medya, wek televîzyon, TV tune, înternet, Facebook tiştî wisa tune bû. Îro hûn jî dibin şahide, em jî dibin şahide. Diçin li ba heval min mêvan, her kes di quncikê xaneyek re dinin, destê hemûya telefon an peyama dinivîsînin, an li ser toya înternetê digerin. Em bêjin wek berê te civînê berê, hevpeyvînê berê nemane. Mînak ez xwe mînak bidim, ez hinek Em xebatkan, cotkan em diçin gunda. Fanî jiyana min li gund diçe. Em bêjin nêzîkî 15 salê berên. Ew dem min 5-6 salê min biçûk bûn. Li gund bûn havîn bû. Şevê havînê em li ser texta radiketin, textê raketinê digotin. Kesekî em bêjin gotinê gotinê pêşiyan an çîrok dizanibûn. Li mala xwe rû dinişt gundî ciyan ciyanê hemû dihatin mala wan. Em bêjin Piştî êvarê şinda em bêjin xanê şinda heta derengiya şevê kesekî ji me çîrok digot. Em zarok û em bêjin mezinê gundî me hemiya guhdar dikir. Em bêjin ew dem te pirtûk nexwenda ji xwe te hemû ji çîroka tişta dixwînî em bêjin guhdar dikî wek te pirtûkek xwendiye. Lê belê îro em dikarin rexneyeke wisa bikin ciwanê me Em nikarin bêjin giştî gelekî, gelek kes ne xwendinê dikin ne jî li ser çanda wisa dixebitin. Em bêjin îro gotinê pêşiya. Dibêje ma çi ye gotinê pêşiya ji xwe em kurd in em berê hemû dizanin. Lê ne wisa ye. Gerek em bizanibin û li li şopa wan jî bigerin û dexin holê. Lewra îro gotinê pêşiya min got wek taybetî bi taybetî jî kal û pîrê me dibêjin. Îro her kalek pîrek dimire gotinê pêşiya jî pê diçe. Ew jî kêmasiyek gelek mezin e. Îro gotinê pêşiya tiştekî wêjeyî ye, di çanda kurdî de cihê xwe herî mezin e û ji bi xwe ez dibêjim gotinê pêşiyan gencîne ye, wek hezîne. Û hezîneyê xelkê ê netewan ê hemûyan di bin axê de ye, wek pere zêr. Lê belê gencîneya me ne zêr e, ne pere ye. Gencîneya me çanda me ye, zimanê me ye û çand û zimana me jî bi taybetî li ser zimanê me ye. Eger em lê xwedî derkevin, em van dexin holê, ji xwe em dewlemend in. Yanî xwî derkeftin mijareke gelek girîng e. Belê. Bêguman. Tu bi çavê nivîskarekî tu xort û keçê û ciwanên ku îro re. Belê. Ber çavê min ez wa dinirxînim hinekî ezber diçin. Belê. Yanî xwendina pirtûkekî jî Lêkolîn û pêşlêgêrinê xwe nê ser mijarekî jî, ser çanda xwe jî, ser dîroka xwe jî. Belê. Hinekî ez ber diçim, ez we dibînim. Wala wisa ye mamoste. Tu bi çavê nivîskarekî, tu wana ça dinirxînî, piştî nirxandina xwe li ser xwîderkeftina çandê, me îro ku girîngiya ku gotinên pêşiyan got. Belê. Bi çavê nivîskarekî tu çi û ji wan re pêşniyar dikî? Mamoste tiştek wisa ye, niha îro bi rastî pêvajo hatî guhatine. Berê em bêjin ciwan an jî kal û piyê me, dayik bavê me ti tişt nedifikîn. Îro dibêjin dibistan, pêşî dibistana seretayî, paşê dibê dibistana navê, dibê amadeyî, dibê zanîngeh. Piştî dibistan xelas dibe îca di hemû ciwanan de ji bo dayikan bava ji bo hemû kesan dibê layê me an keçê me çawa zanîngehê qezenc bike. Fikê xwe hemû ew e dibêje eger ku zanîngehê qezenc bike hemû tişt diqede. Êdî azad dibe alê aborî de piskêkê xwe çareser dibin. Ku wisa difikirin zimanê kurdî hinekî paş de dime. Fikr û raman hemû dibin xwendin, xwendina tirkî, zanîngeha tirkî. Ji ber ku em li Tirkiyê dijîn, lê bila hemû bi zanîngehê be. Ji ber vî hayê hinekî zimanê kurdî şina dimîne. Lê belê îro ez jî xwendekar im. Min jî li zanîngehê du beş hev da xwendin. Ez sala par min beşa çandiyarî zîraet xelas kir. Ez sibê diçime beşa zîraetê, şev diçime beşa felsefeyê. Min di heman deman de bi heva du beş xwendin. Min jî zanîngeh qezenc kir, ez jî tirkî dizanim, ew jî tirkî dizane. Lê belê ti kêmasiya wan ji min tune an jî ti zêdeya min ji wan tune. Ku heger min tiştek wisa kir, ez bawer im kurdê me, ciwanê me hemû dikarin vî karî bikin. Bila tenê nebijin îro ez xwendekarê dibistanê me an ê zanîngehê me, ez zimanê îngilîzî hîn bibim û ewropayî hîn bibim, farsî, erebî hîn bibim. Pêşî kurdî hîn bibe, tu hînê kurdî bû ji çinda ji xwe her tişt hêsan dibe. Îro dewlemendiya te, agahiya te heye zêde zimanê te ye. Niha tu îro bêjî ez deh zimanan dizanim, ez li filan cihî profesor im an doçet im, lê ji te bipirsim bêje eslê te kî ye, tu bêjî ez kurd im. Ji te bêjî ez jî kurdî nizanim, min hînî kurdî bike. Ku dema tu bêjî ez kurdî nizanim, ew ji bo ew kesî gelek kêmasiyekî mezin e. Mirov li ba xwe şerm dike. Ji bo ku hûn ciwanê me tiştekî wisa nebînin, bila him xwendina xwe bikin, ji ber ku xwendin tiştekî gelekî girîng e, bila him xwendina xwe bikin, him li ser zimanê xwe, çanda xwe, dîroka xwe bixebitin. Belê. Ez ser mijarê hinekî û çend tişta çend gotinê pêşiyan ji te pirsim. Belê. Me got em îro webûna bernamê me got em îro behsa şîreta bikin. Belê mamoste. Em hinek wan şîreta hildine dest, wan gotinê pêşiyan li dest. Tu berfirehê ji ji me re şîrove bike. Dibe mamoste. Ji xelkê re yar in, Ji hev re gur û mar in. Belê. Tê çi wateyê? Mamoste ew bi taybetî ji bo Kurdan hatiye gotine. Tenê ji bo Kurdan hatiye gotin. Em îro dibînin Kurdê me ji bo hemû kesî em nikan tabî kî ji bo hemû kesî dibêjin gelek kes ji heva neyatî dimeşînin. Bi heva wek neyar in. Ji xwe gotinê pêşiya ye dibê dinya alem dijminê kewê ye, kew dijminê qewmê xwe ye. An jî dinya alem dijminê Kurdan e, Kurd dijminê qewmê xwe ye. Hemû ser xayintiyê. Belê rast e. Îro Çawa te ji xelkê re dibî yar? Te ji bo ciwanê xwe hemî ji bo xerîb kesên ne netewa te ne ji zimanê te tu dibî alîkar û tu ji gelê xwe dibî neyar. Îro piskêka me heyî mezin em ji hev re nabin yar. Ji xwe cî ke hûn dibê bimîn yek heke hûn nebin yek em ê hen yek bi yek. Em bi rastî jî vê gotinê jî bi jiyana xwe gelek ciwan dibîne. Kêmasiya me heyî mezin em bi hev re nabin yek. Ew jî li ser wî haya digotine. Belê. Dibêje bibe yek Ew şîretê li me dike. Ji me yekîtî dixwaze, gerek em jî bibin yek. Ne wisa yanî şîretê gotinên pêşiyan yê Kurda. Belê. Ez bi rê xwe dinmê hemnê ya ku tişta ku zêde ku balam dikêşe hemû ser neyartiyê ye. Mixabin. Ser neyartiyê mesela îro ku te gava din jî got Seydayê Cegerxwîn jî dibê. Bibine yek. Hûn nebin yek hûn ê herin yek û yek. Niha mirovekî ku ê difikire eva peyameke zêde zêde giran e. Rast e. Zêde zêde giran e û sîtemeke jî. Yanî sîtemeke herî ku zêde ye. Ber wê yekê gotinên pêşiyan yê me yê Kurda yê ku herî zêde ku ser neyartiyê ne, ser alîkartiyê ne. Belê. Ez yek ji yekî din ji te pirsim. Bi aqil difikire û dibêje, bê aqil nafikire û dibêje. Belê gotineke pir xweş e. Bi rastî hinek em li civakê rûdinin kesên bêaqil. Tu dibînî tu agahiya xwe tune. Lê di hemû bişan de fikra xwe ye. Bêaqil e ji xwe here ser bike bila kesê zane bibêje. Dibêjin ya pêşî di gotinekî bibêjî deh car bipîve çarekê bipeyve. Lê ê bê aqil qet sebir nakin. Dibêje ez jî xwe teve gel dikim di nav civatê ba dengê min jî hebe navê min jî hebe. Qet nafikire lê kesê bi aqil disekine demê hêviya demê disekine ku dem tê dema xwe diaxive gotina wayî hemû gotinê diqedîne. Ew jî li ser vê mijarê hatiye ser gotine herhal dibêje ser bikin ku cihê we hebe cihê xwe biaxivin. Ku cihê ne cihê be dengê xwe mekin. Mînak îro em dinên li civatekê du kes Li ser mijarê diaxivin, kesek ji bi deve hat qet mijar hemû ne nebihîst jî. Mijar qediye ew tê paşî dibêje belê ez dizanim. Ê nizanî mijar çi ye. Li ser tiştê wisa hatî gotî dibê mînak di tiştê zanibî beşdar bibe. Tu jî fikra xwe bibêje lê tiştên tu nizanî te nebihîstî dengê xwe meke cihê xwe rûne. Belê. Ev gotin hinekî ku zêde tê gotin. Belê. Ev gotinên pêşiyan hema û têkiliya wê gelo eleqa wê wê mijarê hebe tune be jî dibêjin. Ez dibêm ya hinekî em hinekî ezber dijîn ya. Rast e. Ser çand û dîroka xwe em hinekî ezber dijîn. Aqilê sivik barê giran e. Belê. Mamosta ew aqilê sivik. Tiştekî girîng e jî. Rast e. Niha îro em bêjin kes nizane çi dixwaze. An jî em bêjin armanca xwe çi ye nizane. Dibêje ez bi carekê de ez hemû tiştî bi heva bikim. Wek mînaka xwendekaran da ya. Îro xwendeka xwendekayê beşekê hîn beşa xwe xelas neke dibêje ez hînî îngilîzî bim, hînî farsî bim, hînî siwanî bim. Ez hemû pirtûkan bixwînim, di hemû beşa de agahdar bim. Lê belê ne wisa ye. Gerek di bi aqilê xwe xwe bibivî mînak ez çi dikarim bikim. Tu paşê karê xwe bikî. Aqilê sivik barê giran tu xwe dikî bin hemû baran bi aqilê xwe sivik tu paşê ew barê nikarî bikî dibêje ya te dest û rûyê xwe li hev da. Wisa dibe. Belê. Dil gotina nabihîze. Evanekî ser ez dêm ser evîndariyê. Rast e mamoste. Ku evîndarî û jiyana mirov da şiba ku xarin we xarinê ye. Belê. Şiba ku nan û avê ye. Belê. Ew kesên ku dûrê evînê bin, ez hinekî ez ez xulamê evîn evînê me. Belê. Ez wiha bêjim. Ew kesê ku dûrê evînê bin, jiyana wan da ku zêde zêde kêmaye bila ha ji xwe hebin ber vê yekê. Ser evînê jî em hinekî biaxivin. Dil gotina nabîze. Evê de gelo çi dibêje? Mamoste niha îro bi rastî jî hemû kes evîndar e. Ji xwe me got evîn evîndar û evînî em bijîn ne ji bo keçik û lawekê îro hinek kes hene evîna xwe welatê xwe ye an jî evîna xwe zimanê xwe ye. Lê belê ew gotin bi taybetî her hal ji bo evîndarê keç û lawa hatî gotin. Mîna kesê evîndar hene em bijî evînek jî jî ne. Piştî evînê em bijîn piskêrî çibû bi dilê wan evîna xwe bi encam nebû. Lê paşê em bijîn yek mîna ez bijîm ez evîndar bûm rewşa me xerab bû evîndar me bi dawî nebû. Hûn tên ji me dibêjin Ebdurehman ew tiştan dev jê berde belkî ji bo te ew tiştê baş e. Hîn tu ciwanî pêşiya te gelek tişt heye lê tu çi xweş ya te min bikî ez gotinê te nabihîstim. Ez ber vê yekî tenê vê dibêjim. Ez dibêjim ewan de ewanê ku ser mirovekî evîndarî ku şîroveyê xwe dibêjin gelo Şikra bi gotinê xwe ji pêşniyariya dikin û divên em hevalin bal te ne. Rast e. Ez divêm ev ê bîr nekim. Yek çav tenê he, ew çav jî çavê ew kesê ku evîndar e. Rast e. Bi wî çavî de ke hûn bibînin, hûn ê alîkarî wî bin. Rast e. Ê gelek kes jî bi wî çavî nabînin. Qe hewce nabînin ku bi wî çavê bibînin jî. Bi çavê xwe dibînin, bi çavê xwe şîrove dikin, bi çavê xwe dibersivînin. Rast e. Wala wek me gotî em bijin tu çiqas şiyata li kesê evîndar bikî ji xwe hestên ew kesê evîndar jî te ne jiyaye. Niha tu îro hestên min nizanbî tu bi hêsanî ji ma şîrove dikî. Ji xwe tiştên tu ji ma şîrove bikî em bijin him şîrove him pêşniyar him şiyata bikî ez berê hemû fikirî me. Ez hemû fikirî me te encam neditiye min gotî ez ê ew hestan di hundirê xwe de dilê xwe bijîm lê tu çiqas gotinê ji ma bibêjî ez qet gotinê te nabihîzim. Lê deng tê min, ez dibê temam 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 lê ez bi gotinê te nakim. Ji ber ku hestê min ji hestê te cuda te ye. Evîndarî kerbûn e, lalbûn e, korbûn e. Ew gelek kes wekî dibêjin wana bîr dikin. Dibêje ev gotineke pêşî ye, dibê evîndar evîndarî wek agir e dikeve nav hesî û çem e. Rast e. Dost hezar bin hindik e, dijmin yek be pir e. Belê. Mamosta em vê gotinê ji kan wisa şîrove bikin. Mînak dozê te hezar bin tu tim gelek kêfxweş î. Em bêjin aramiya te xirab nebe tu tim bi aram î bi kêfxweş î. Lê eger dijminê te neyayê te yek be ti tehmê naye te. Tim diçe em bêjin ji te piskêke derdixe ji te dibe asteng. Alî aborî de alî jiyanê de alî aramî de di her alî de ji bo te dibe piskêk. Eger piskêkek te hebe ew piskêk jî çareser nabe. Ji bo te bê barekî gelekî giran. Ew ji bo wî hayî hatî gotina heyal. Belê. Ev gotinê pêşiyan jinekî ku girîng e bere bi ku ziman. Îro ku em gelê Kurd tengaya ku em zêde ku dikêşin. Belê. Astengiya ku zêde ku dirdikeve ku rastî me li hemberî me û ziman e. Ewa ser ziman tiştekî xweş dibêje. Bila temaşevan ku herî zêde ku guhê xwe bine vê tiştê. Kesî ku zimanê xwe winda bike ew jî winda ye. Belê. Mamoste ji xwe em hîro dibêjin ya zimanê me hebûna me ye. Lê belê eke zimanê me hebûna me ye ku me zimanê xwe wenda kişinda çi me dimîne? Tiştekî me namîne. Em jî winda dibin. Îro ew gotin wek bi diyek men bi rastî ji tenê ji bo Kurda tê gotine. Îro hemû Kurda gelek Kurdê me hene ya îro dibêje ben keça anliyom ama konuşamıyorum. Ew çiqas tiştekî kêmasî ye, ew çiqas tiştekî şerm e mirov qet fedî nake. Îro tu ew qas tişta zanîn, tu ew qas xwendin dikî, tu çawa zimanê xwe nizanî? Tu hebûna xwe wenda kî, ji xwe te zimanê xwe wenda kir, ma çi te ma? Ew gotina biborîne mamoste, hingî ku gelê Kurd sedsal e. Belê. Û bindestiyê û mirinê, kuştinê, îşkencê û lê bira kes ev ê ji xwe re mane nebîne. Rast e. E, yanî îro ku teknolojiya ku pêş ketiye. Belê. Îro ku jiyana me ku gihiştiye rehetiyê. Belê. Ez hemû kesa re nabêjim îro jiyana Rast e. ew kesê ku gundekî li dijî derfetî yê ku bajarê ne yek in. Rast e. Lê ez berê xwe dimê ew kesên ku gunda yê ku li gorî bajarvaniya zêde ku xwe yê çanda xwe ji derkeftine, zimanê xwe ji derkeftine, dîroka xwe ji derkeftine. Yanî bila ew kes nebêje em bindest bûn me zimanê xwe negirt, êl em bindest bûn zimanê xwe negirt, îro ne ew roj e. Îro tu hez bikî tu dikarî ku tu cîhanê hildî milê xwe. Rast e. Tu dinyayê gerdûnî hildî milê xwe. Rast e. Ji xwe em ê jî îro hemû kes ji xwe bi xwe piskêka derxin. Îro piskêkên nayê çareserkirin tune ye. Dibêje em îro di bin bandora zimanê tirkî de ne. An jî em li dibistanan dixwînin, li zanîngeha dixwînin bandora tirkî li ser me gelek e. Êdî biçe zanîngeha xwe, biçe dibistana xwe ew der tenê rojê çar pênc saet in xwendina xwe bi tirkî bike, paşê were ti ser ti kurdî. Ji xwe îro kurd bi zimanê xwe kurd e. Niha îro kurdek dikare bi zimanekî dibêje ez kurd im. Ku te bi kurdî nego ez kurd im, tu wateya ew kurdbûnê jî tune. Îro bi rastî ez çend sala berê nêzîkî pênc şeş sal berê alî mijara zimanê kurdî em jî rewşa zimanê kurdî ber bi xirabûnê diçû. Lê îro tiştekî wisa jî heye bi taybetî zarokên me, ciwanên me bala xwe didin ser zimanê kurdî. Me ji xwe pêşangehê jî dît. Bi taybetî zarok hatiye keçekê hat gelek kêfa min xweş bû. Temenê xwe der dorê danzdeh sêzdeh bû. Ew şexs xwe ew xwest bû. Min dî hat got ji we quwet be bi kurdî axivî min got spas. Min got tu bi kurdî dizanî bixwînî? Got çima em ne kurd in? Min got nizanim zarokê wekî te bi kurdî nizanin naxivin. Got ew ne kurd in ê kurdî zanin kurd in. Bi rastî ez kelecan bûm min got îro zarokê me wisa bibêje vê pêşeroja me gelekî baş bibe. Wisa mamoste. Belê. Xwek çiyayan tim bimêje. Çawa mamoste? Xwek çiyayan tim bimêje. Eva hinekî bi rastî ji kesê evîndar tim di xeyn û xeyalan de ye. Mamoste dibêje serê xwe wek çiyayan tim bimêje. Serê evîndar wek çiyayan tim bimêje. Belê. Me got ya kesê evîndar tim di xewn û xeyalan de ye. Îro çiya ça bi mij û diman e, sehê çiyayê tam xuya nake, kesê evîndar tu nikarî hestê wayî bibînî. Ew tim di xewn û xeyala de ye, tim di fikr û ramanan de ye. Tenê ji bo ew kesê evîndar jiyana wayî hemû evîna wayî ye. Belê. Pêşiyan te gotin ji pêşiyan re nehiştî. Pêşiyan te gotin ji paşiyan nehiştî. Belê, rast e mamoste. Ji xwe me got pêşiyên me hemû gotin gotine. Belê. Mamoste ez dixwazim bi gotinekê pêşiyan şîretek li we bikim. Ji hemû kesan dibêjin ya gotinekê pêşiya dibê qîza bisine bi dilê kalan, hespan bisine bi dilê xotan. Qîza bisine bi dilê kalan, hespan bisine bi dilê xotan. Bi rastî gotineke ecêb e ya mirov dema dibihîse gelek kêfxweş dibe. Lê belê tenê kêfxweşbûn ne ne bes e. Gerek di dakevî binî ew gotinê. Dixwaze ji me re çi bibêje. Îro Dibêje qîza bistîne bi dilê kalan. Çima bi dilê kalan? Min ê ew te pirsa. Belê. Qîza bistîne bi dilê kalan, hespan bistîne bi dilê xortan. Mamoste. Eva ji vê rê de hem evîndarî heye, gernasî heye, şîretî heye û jiyan heye, her tişt heye. Agahî heye. Erê. Mînak her kes di mijarek de pispor e. Îro em li ser kurdî mînak dixebitin. Em kurdî dizanin, em îngilîzî nizanin. Mesela Kes bira nê li ba me îngilîzî nebise, nepise. Dew de jî dibêje dema te keç stan qîç stan her ji kala bipise. Kal ew qas temenê xwe. Ew xwe jiyan jiyaye. Ji wan bipirse bila ew ji rê nîşanî te bidin. Paşê jî xort em bijin di alî hespan de beyê em bijin xortê me gelek siwar bûn. Diçûn gundan bi siwarî diçûn. Xort di alî mijayê hespan de pispor bûn. Dibêjin we kare kir biçin cem kesî di ew karî de ew mijayê de pispor bûn ji wan bipirsin. Belê. Ez hinekî ku ser xebatê te jî hez dikim hinek taybet biaxivim. Pêşiya wê ez evê bêjim hingî te pirtûka ku gotinên pêşiyan derxist. Erê mamoste. Bêguman ku hemû ji bo te ezîz in. Hemû gotin jî. Lê ya ku bala te kêşa ya ku tu bin bandorayê de mayî. Erê. Kêjan bû ew gotinê pêşiya? Hebû gelo bîra te de hene? Heye mamoste bêguman. Ji xwe em bêjin hemû di bala bîra min de heye ez hemû jî baş dizanim ji ber ku Ya ku zêde ye. Erê ne xebatek rojekê xebateke du sala ye. Mamoste gotineke pêşiya heye dibêje duh dîrok e, sibê çîrok e, îro xelat e, li xwe pîroz ke. Di vê gotinê em ew tiştî fehm dikin îro ji bo me. Zeke dubare ke biborîne. Duh dîrok e, sibê çîrok e, îro xelat e, li xwe pîroz ke. Yanî dibêje êdî duh qediya ye. Em nikarin du şopa duh bikevin. Sibê jî hîn nehatiye. Lê belê îro di dest me de ye. Em îro çi bikin ji me re dimîne. Îro ji bo me rojeke pîroz e. Lê belê gerek em ew tiştî baş bizanin îro ji bo me derfeteke gelekî mezin e. Îro em hîro vê roja xwe, vê dema xwe baş nenexînin em ê ji sibê jî wala biçin sibê. Gerek em îro rewşa xwe em bijin xebatê xwe îro bikin. Dibê tekî dibêje ya bigin tawiqê yan da esirgê me tiştî wisa ye. Rast. Ew jî eynî wisa ye. Belê. Pirtûk te derxistiye em ewan pirtûka jî bine naskirin. Hingî berga wê jî gelek xweş e. Belê mamoste. Mirovên gelek û girîng ê ku taybet dane ser evê dî. Pirtûka te ku gotinên pêşiyan yanî pirtûka te ya dawî derketî ew e li ser ku mijara me ev e. Ez eva me naskirin bira temaşevanên me jî bibînin. Pirtûk yanî berhemeke herî ku girîng e. Naverokê da 3000, 3500 3500 gotinên pêşiya. Gotinên pêşiya hene. Ez hez dikim ku hûn evê pirtûkê hildin, bixwînin. Hingî bo we jî derfetek e ez we bêjim. Pirtûka her pirtûkê duyemîn jî Kowar. Em wana kowar in ne wisa. Şiba pirtûka we derxistiye lê kowar in. Rast e. Heterotopya. Ev her ji wiha ne. Em wiha bine naskirin. Heterotopya bira gelê kes ku mergê were pirtûkê jî bibîne ku nas bike. Belê. Ez ewilî ku me hinekî me mijarê de û bernameyê de behs kir li kurtayî ku taybet ez hez dikim ser naveroka pirtûkê bisinim. Hinekî behsa ku naverokayê bike 3500 gotinên pêşiyan ne hindik e. Ewa xebateke gelek ku ezîz e û şirîn e. Ez ber vekî ceket we pîroz dikim. Em hinekî ser naveroka pirtûka xwe ne dawî li kurtayê jî ser wan kovara biaxivin. Belê. Mamosta gotinê pêşiya em ji xeynê xwendekarî ez em cotkan in jî. Em ji civistanê xwendekan havinî cotkan in. Min di demsala civistanê payîzê û biharê ji ber ku li zanîngehê min lêkolîna xwe dikir du salan. Lêkolîn mijareke gelekî cuda ye, bi rastî jî nivîsandin gelekî cuda ye. Dema tu lêkolîn dikî tu pir baha te nakişîne. Lê belê tu sê dinivîsînî em bijin tu yek bi yek, gotin bi gotin dinivîsînî tu li ser difikirî. Ew gelekî kêfê min pê re dihat. Ez cotkar bûm, ez sibê diçim karê cotkarî heta êvarê. Ez êvarê dihatim mal, malbat diwestiya radizan. Ez tenê şeva dimam heta dehengiya şevê, nîvê şevê em bêjin pir caran jî heta berbanga sibê. Min dinivîsan li ser kompûtera xwe. Paşê sibe dibû pir caran jî ez bi bestebûna xwe qet ra nedizam, ra nediketim. Sibê diçime nav zeviyê xwe kayê pembû, karê garis min dikir. Em ji bilî xandekarî jî em cotkan wek min got em diçin pembû diçin garis diçin. Ji xwe em bêjin îro gelek kurdê me dibêjin karkarên demsalî. Wek karkarên demsalî bi demsal dixebitin. Em ji ew kurdan yek ji wan kurdan yek in. Ew xebata me jî wisa meşiya. Hinekî ser kowara jî biaxivim. Belê mamoste. Kowarê de hinê naveroke çi ye? Gelo xebatê te tenê ne yan jî hûn komekî ne? Mamoste ez edîtorek im. Belê. Em. Niha di çapê ciwan in, ciwanê Kurd tenê ciwan. Em bijin taybetiya kovar me jî em tenê ciwan in, em hemû ciwan in. Kovar em bijin sê beş in. Beşek çîrok e, beşek werger e, beşek me jî rexne ye. Her beşekî edîtorekî xwe ye. Xeynî edîtor jî redaksiyonê me hene. Em 45 kes in. Kovar bi taybetî jî em bijin xebatkarê me ê ji me dibin alîkar weşanên nayê ne. Weşanên nayê jî navenda xwe li Îzmîrê ye. Em kovara xwe amade dikin ji wan re diçine ew jî diweşîne. Di navaka kovarê de min got sê beş hene. Beşek çîrok e. Çîrok mamoste îro bi rastî gelek çîrokê kurdan hene. Çîrokên folklorîk in. Em jî ê geleyî ne. Ew ji xwe gelek hêja in ji bo me taybet in jî lê belê êdî gelek Kurd bira tenê ne bi kurdî li hemû dinyayê vebin. Îro bira derî zimanê kurdî li li hemû dinyayê vebe. Bira tiştekî bibe navneteweyî. Me bi bi vê fikrê me dest bi xebatê kir, bi pêşniya hêja Kovan Baqî me dest bi heterotopyayê kir. Di çîrokê de em bêjin tu ji diya diya xwe bavê xwe kalik û pirîk xwe gotinan nanivîsînî. Tenê tu ji dinî serpêhatiyek xwe bi zimanekî cuda em bêjin Ne wek zimanekî rojane ez sibê rabûm sibe xweş bû. Ne wisa. Bi zimanekî em bijîn hinekî wêjeyî, hinekî felsefî, em bijîn hinekî pirwateyî. Em çîrokê wisa dixwazin. Di beşa me yê wergerê de jî em ji hemû wergeran, ji hemû zimanan wergeran qebûl dikin. Îro heta îro bi bi îngilîzî, bi yewnanî, bi tirkî werger ji me hatine kirine. Mînak em bijîn hûn bi soranî dizanin, bi farsî dizanin an jî bi erebî dizanin. Hûn wergera dikin, ji ew zimana wergeran ji bo kurdî dikin. Dema ew tiştî mînak em bijîn tiştekî bi tirkî an jî bi farsî an jî bi îngilîzî we werger kir, ew tişt êdî dibê kurdî. Kurd êdî em bijîn wêjeya cîhanê, felsefeya cîhanê bi zimanê xwe dixwîne. Armanca me em dibêjin bila kurdê me her tiştî bi kurdî bixwînin, bila hewcedayiya xwe bi tişt tiştî nemînin. Bi vê Me wisa ji me ew tên wergetin. Paşê rexne heye. Mijara me rexne jî mijareke cuda ye. Nivîskarê me li ser pirtûkan em bijî rexneyê xwe dikin. Minak dibêjin ew divê pirtûkê kêmasî wisa hene divê wisa be. Ne tenê rexne. Pir caran jî ji me em bijî analîz. Analîzê pirtûkan ji me tên kirin. Di rexneyê jî bi taybetî analîz û rexneyê ku wan pirtûkan tên kirin. Belê. Kurtayî em wextê me hêdî diqede kurtayî ez hez dikim ku xeynî ser pirtûkê, ser nivîskariyê tu çi karî dikî? Hinekî xebatê te yên dinê jî kurtayî behs bike em êdî di bernama xwe qedin. Mamoste Mijayê got ez li Zanîngeha Çewligê niha xwendekar beşa felsefeyê me. Min sala paşê zîraet qedan di beş bi hev re xwendin. Ji xeynî xwendekarî ez cotkar im. Karê min ê herî girîng a taybet ez cotkar im. Ji ber ku bi rastî îro gel kurdê me an cotkar in an koçber in diçin zozana. Em cotkar in. Ez ji fistanê li zanîngehê me xwendekarî dikim. Piştî xwendekarî em diçin Rihayê Pirsûsê. Em hesal em hema hesal em pembû diçin. Ji xeynê pembû jî canan garis diçin. Em xebatê cotkarî dimeşin ji xeynê we jî ez ti karî nakim. Belê em ji we pîroz dikin. Belê birêz Abdurrahman Aydoğdu em bi mêvandariya we bi şîrovên te bi agahiyê ku te bo me parve kir. Em ber vekê taybet spasdar in. Spas xweş mamoste. Gelek saxbî spas dikim. Ji bo vexwendina we ez jî spas dikim. Mala we ava. Gelek saxbî spas. Belê temaşevanên hêja em hatine dawiya bernameke din. Bi dîtiniya bernameke din xwe baş binêrin dema bine xweş.